Partiya Demokratî Kurdistan li Sûriyê PDKS kiryarên Esayişên girêdayî Rêveberiya Xweserî der heqê sivîlên Rojavayê Kurdistanê de û bi taybetî jî yên Herêma Efrînê bi tundî şermezar kir. Û got ku wekî heman biryaran gefê li aştiya sivîlî li Rojavayê Kurdistanê dike. Her usa li serveyeke nivizgeha ragandine ya pedekese daxuyaniyeke de diyar kirre. Kuvaki heman kiryaran di dama desladari ya Osmanli u toraniyen Türkiye de habunne. U kiryarin hezin reveberiya xoseri khatarnakin li ser sivilin Rojavayê Kurdistanê. Her usa li serbuyera doh li gunde moskeyi besar navçaya racoyi Afrinye ve kujuaneki haulda xobuki jada ku bejdari kampin leşkariya naçarne bin pedake diyar kirre. Ku bin pekirinin hezin besar partiya yekitiya demokratik ve der haqe sivilin Rojavayê Kurdistanê de. U bi taybeti ji sivilin herima Afrinye bitundi nayin pejrandinne. U desnişan kir ku ji bilî bûyera duh e. Beriya wê li gundê Afrazê jî Esayîşan keçek bi darê zorê kişandin kampên leşkeriya naçar e. U li piraniya gund û bajarên Efrînê jî wekî heman binpêkirinan hene. U rojane bi dehan ciwanên Kurd li Efrînê bo leşkeriya naçar ji aliyê Esayîşên rêveberiyê ve têne girtin. U di heyama her du rojên borî de hêzên Esayîşan hemêriyên Efrîn û gund û bajarên wê girtin. U operasyoneke berfireh bo girtina ciwanan dest pê kirin. PDKS-ê li ser van binpêkirinan bang li hikûmeta Herêma Kurdistanê rêxistinên mafdariyê yên netewî û navdewletî kir. Zextê li desthilatdariya peyedê bikin da ku binpêkirinên xwe der heqê sivîlên Rojavayê Kurdistanê de bide rawestandin. U daxwaz jî kir pêşmergeyên roj derbasî axa Rojavayê Kurdistanê bibin da ku tiştê ji nasnameya netewî ya kurdî maye parastin bikin.